Endamê Rêveberiya Komîteya Koçberên Serêkaniyê Mihemed Haco ji Rûdawê re ragihand ku Tirkiyê hejmara xalên xwe yên serbazî di nava Serêkanî de kêm kirine, lê ev nayê wê wateyê dibêje ku Tirkiye bi temamî ji Serêkanî derketiye. Haco got piştî bûyerên dawiyê yên li Rojavayê Kurdistanê û Bakurê Rojhilatê Sûriyê hejmareke zêde ya koçberan li Serêkanî bi cî bûbûn, vegeriyane deverên xwe li Reqa, Tebqa û Dêrezorê derketine yanî ji Serêkanî. Dibêje niha li bajarê Serêkaniyê valahiyeke emnî û saziyên sivîl heye yanî hêzên emnî li wê derê tune ne baş nayê kontrolkirin û saziyên sivîl jî li wir tune ne û di wî warî de valahî heye. Li gorî agahiyên ku gihîştine wan niyeta hikûmeta Sûriyê heye ku rêveberiyekê ji bo Serêkanî destnîşan bike. Mihemed Haco eşkere kir ku ji ber êrişên li ser Rojava hemû rêkxistinên mirovî ji kampên koçberan vekişiyane. Rewşa bajarê Serêkaniyê di van demê dawî de gelek guhertin rû dan di hundir bajarê Serêkaniyê de. Yek ji wan mijara ku piraniya koçberên ku ji Reqa û Tebqa û Dêrezorê ji herêma Serêkaniyê vekişiyan, hinek xalên Tirkiyê jî di nava Serêkaniyê de vekişiyan lê em nikarin bi temamî bêjin ku hêzên Tirkiyê ji Serêkaniyê vekişiyane, xalên xwe li wê rekê kêm kirine. Ana di hundir Serêkaniyê de valahiyekê pir mezin ji aliyê saziyên ewlahiya hundirîn heye. Hem jî saziyên sivîl ê ku bajarê Serêkaniyê bi rê ve dibe gelek valahî hatiye jiyankirin û bi xwe jî vê yekê tîne ser zimane. Li gorî agahiyên ku bi dest me ketîne ew hikûmeta demkî a Sûriyê amadekariyekê dike ku em bibêjin wekî berpirsekî ji bo rêvebirina bajarê Serêkaniyê derbixîne, wekî mudîr mentiqa ji bo bajarê Serêkaniyê derxîne. Ev yek jî ne li gorî em bêjin destûra Sûriyê ku Serêkanî weke hûn dizanin girêdayî parêzgeha Hesekê ye. Pêwîst e ev yek ji alî parêzgehê Hesekê ve bê diyarkirin ne ku hikûmeta demkî rasterast vê yekê mudaxele bike. Yanî rastî jî hêviya xelkê Serêkanî gelekî heye ku di van demê pir nêz de vegerin bajarê xwe. Ji ber rewşa xelkê me yê Serêkanî di hundir kampan de gelekî zehmet e di van demê dawiyê de. Bi taybet jî piştî êrîşa li ser Rojavayê Kurdistanê rû da, bi temamî rêxistinin û saziyên ku di hundir kampan de kar dikirin, kampa Serêkanî Waşokanî bi temamî xwe vekişandin. Yanî ana xelkê me li wê dekê zehmetiyekê tenduristiyê dikişîne. Zehmetiyekê em bêjin alîkariyên ji bo xelkê nayê dayîn di hundir bajar di hundir kampên Serêkanî û Waşokanî de. Ji bona wî jî xelkê me çavê wê ew e ku vegerin bajarê xwe bi rengekî ewle jiyana xwe ya normal jiyan bikin.